Lutfa Hesen biçûka neh xwişk û birayên van dê û bavan e. Lê hundir li wan vala kiriye. Ji 25 ê meha çaran ya îsal ve ji malê derketiye û venegeriyaye. Malbata wê dibêje ku ew tevlî grûpa ciwanên şoreşger bûye û ji wê demê ve peywendî bi wan re nekiriye. Ber êvarî birin li aliyê Bareşî gund rahiştinê û birin. Heya eşa jî pê nehisiyan. Çi dikir wê çayê li Bareşî? Çi dikir wele ji xwe re ew hevalê xwe defterê xwe biribûn ji xwe re dixwendin. Heval wir digihên hev zarok in. Ma hema hat bê zehmet. Ma şev keze bê zehmet heye. Ne şev ne roj bîra me nare. Heya em sax bin. Ruha ku ji dayikbûya sala 2008 e ew û keça apê xwe ya 14 salî bi hev re diçin. Lê keç apa wê ji ber ku dikeve tayê de û bi korona dikeve vedigere. Keça apê Ruha dibêje ku ew û Ruha tenê heft rojan li serbazgehekê li gundê Gebeka yê gundewarê Hesekê bi hev re man. Lê piştre veqetiyan. Gelek ezab jî. Îs ev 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 heft heft mehê wê ketî meha hefta de. Heşta de. Ketî a heşta de heft meh xelas bûn ketî heşta de. Ev şev û roj bîra me nar. Wallah. Ne şeva me şev ne rowa me royî. Em dikin nakin ji bîra me nar. Kezebê, zaroka biçûkê li cem min rast kir tenişta min bû. Wallah. Wallah cem min rast kir. Wek dergûşa bû. Di xwepêşandana 28 ê meha derbasbûyî de li ber deriyê Neteweyên Yekbûyî, malbata Ruha bi pênc malbatê din re beşdarî kir û daxwaza vegera keça xwe kir. Keça apê wê nexweş ket ku nexweşa korona ket. Ew vegerandin û keçika me em tişkî ser nizanin. Ev heft mehê wê ev bedena em dixwazin keçika me vegere. Keçika me zaro ye, emrê wê 13 salî ye, sefê 80 ye. Li gor raporteke Netewên Yekbûyî li Rojavayê Kurdistanê ji sala 2018 ve û heya 2020an 400 zarok hatin biçekkirin. Ji aliyê xwe ve Ofîsa Parastina Mafê Zarokan ya girêdayê Rêveberiya Xweser ragihand ku 333 gilî li cem wan hate tomarkirin. Wan jî ji wê hejmarê karîne 20% vegerînin û hewl ji bo vegera yên mayî jî didin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Gundewarê Hesekê.